Ez Ziyadê Hesenê Şêx Hemoyê me û em vê îdê li gelê xwe li Şingaliya û meselen Êzdiyê li hemû pîrozî dikin vê îdê û rojîn û meselen bi Xwedê ferqa wan îsal jî meselen elhemdulillah meselen dîsa Şingalî û Êzdî dîsa vegeriyayîn elhemdulillah ji Xwedê dîsa ne meselen îdeke xweş e û sê rojî Me dirismîne, em sê rojê rojê îzê digirin. Îd sibe ye. Xwedê îdê de em çine bayek û do, em çine ser tirbe, çine ser miriyet xwe, her sal me çin li van îde. û li vê îdê me çine ba meselen hevalê xwe û çine ba dostê xwe û nasê xwe. Em jî qeerî bin em pêk tên li vê îdê. Ev îda efûkirinê ye. Ev îda îdê Rojiya û qurbaniyê ye. Em her sal vê îdê her malekê ji me meselen em qurbaniyekê didin debîheke xwe ser jî dikin. Weke dibîjîm xêreke xwe dikin. Xwedê em hatine dikan em tişta bikirin, em fêkê bikirin, em şîraniyê bikirin li vê îdê ji me tem serê li malê xwe vê îdê çêkin û û nas û dostê me bêne ba me. Xwedê baş e hemdele ba qenc e. Navê me Hecî ye û mehela me Sinûnê ye. Markêt Bîrxal. Pêşê ez xêrhatina we dikim. Vê îdê çend êzidiya hemî pîrozî dikim. Rastî yanî hatina xelkê baş e vegeriyane. Û alem yanî ew jî wek berê îr û efatê xwe dikin, bazar wek berê ye. Yanî kêtê hinek deîf heben bes yanî qenc herekê û qedêra xwe yanî îda xwe dike. Rastî yanî em weke gotiye em yanî gelek xweş yanî wiha me wek wek beriyan bibêhnin alem vegerihê. Xwedê belengas bê ba me yanî dirav bêre nebê yanî ba me ad yanî weka em çi dirav bidenê tê çi bê dira yanî bal nebê yekî belengaz bin bêjinê tê xem nîne jê vebe tiştekî ew jî meselenê bêjê û ew jî yanî ew lê nêrê ew jî gelekî nabe ya 25 hezarî 20 hezarî 30 hezarikî êl bal nebê û êl bal hebê ji xwe ber ew jî tiştê xwe îdê dikirê û diçê. Û belengazî zehf in jî yani tên gela cara tên dibêjin ji van îxtîma wan re sindoqê tînin em ev xwe dikan hemû denê tên. Sindoqa xêratê. Yani em gelek cara me gotiya rojit vêg re ben gelek e yani êzidî hemû vêg re ben îda wan vêg re bê gelek e. Em jî li hêviya wê rojê ne rojekê hemû bene yek û îdê xwe vêg re bikin gelek xweş e. Em dîsa îda êzdiya hemî pîrozî dikin her êzdiyekî kî derê bê li Iraqê bê derveyî Iraqê bê em îda hema pîrozî dikin. Xwedê bike îdê êzdiya hemû bi xêr û xweşî bin.